Xale we min e Ehmed ez ê ji maskê ez deyî bavê xwe ra bikim xerayî. Bînerên hêja her cihê ku hûn lê bin ev dem û hemû demên we baş. Ez tê vê carê dengeke veşartî bo we bidim naskirin. Dengbêjeke ku ji ber dengê wî yê xweş dema Melîkê Iraqê Melîk Faysal guh dide dengê wî, gelek keyfa wî ji stran û dengê wî re tê, wî xelat dike. Dengbêjeke ku di sala 1961 an de dema li Bexdadê mêhrîcaneke tê lidarxistin, di wê mêhrîcanê de pêşbirkeke di navbera dengbêjên Kurdan de tê çêkirin, ew weke stranbêjê herî dengxweş, stranbêjê êkê tête hilbijartin. Dengbêjeke ku ji aliyê Melîkê Iraqê ve wî bi fermî dike endamê Radyoya Bexdadê. Ji wê zêdetir mafê hemwelatiyê pê dide ku bibe Iraqî jî. Ev kesê ku ez qala wî dikim dengbêj Mehmûd Hesen Kirorî ye. Axle bi bavek nazik e ya di navdar e ya di şenge mere bûka keça bira bahdîna bi xwe şirîn keleş meyre ma kezra Dengbêj Mehmûd Hesen Kirorî lê bi navê Berniyas Mehmûdê Xiyalê sala 1925 an li gundê Kirora Geliyê Goyan ser bi bajarê Şirnexa Bakurê Kurdistanê ve hatiye dinyayê. Dayika Mehmûd Xiyal di binekoka xwe de xelkê gundeke nêzîkî Êrîvanê bû. Dema zilamê Xiyalê tê kuştin, ji Êrîvanê Xiyal berê xwe dide Bakurê Kurdistanê, diçe Geliyê Goyan Nasîbûn bi Hesen bavê Mehmûd re çêdike, li gel dizewice. Dem û dewran derbas dibe. Carek din felekê berê xwe dide xiyalê agir bi dil mal bê xwedan dike. Şerek di navbera eşîra Goyan û Qeşûriyan de çêdibe, ji her du layan 20 zilam tê kuştin, Hesen yek ji wan kuştiyan bû. Mixabin piştî zilamê Xiyalê yê duyem Hesen jî tê kuştin, Xiyal lawê xwe hel dide û berê xwe dide Êrîvanê. Şans wisa çêdibe diçe gundê Palanisa Colemêrgê niştecih dibe. Piştî demeke Xiyal bi şêwirmendê pirtûkxaneya Qesra Nehriyê Mele Ehmedê Şemsê re dizewice. Kurê wî Mehmûd jî diçe weke êtîmeke li gundê Xezeka Colemêrgê bi navê Mehmûdê Xiyalê Berniyaz dibe, li wir jiyana xwe berdewam dike. Xiyal seraxayeke jinan bû. Hem bedew hem jî dengbêjeke gelek dengxweş bû. Dema Mehmûd çavê xwe ji jiyanê re vedike, li ber haya haya dengê dayika xwe her careke bi xew ve diçe. Li ber dengê dayika xwe Mehmûd mezin dibe. Dema bi axaftin dikeve, qise dike, ew jî li gel dayika xwe stranan hêdî hêdî distire. Behreya dengbêjiya Mehmûd Hesen Kirorî ya dayika wî bû. Hema bêje piraniya stranên xwe di demê zarokatiyê de ji dayika xwe girtibû. Mehmûd di temenê xortaniyê de dest ji şivanî û rêncberiyê berdide, di koçk û dîwanan, qesr û qonaxan de dengbêjiyê dike. Mehmûd ji Colemêrgê jî berê xwe dide gundê Xirweta Geverê, Li wê derê demeke dirêj jiyana xwe di bin hîmaya mala Kerem Axayê Pinyanişyan de jiyana xwe derbas dike. Li wê derê dibe dengbêjê koçk û dîwanxaneya Kerem Axa. Mehmûd zelameke çak û zîrek bû. Dema Kerem Axa li tevgerên Mehmûd dinêre gelek ji Mehmûd hez dike. Heya ku Mehmûd dibe nîşdevaneke Kerem Axa li hemberî eşîra Ertûşiyan. Hêjayê gotinê ye ku Kerem Axa wê demê xanî, jin, milk û emlak dide Mehmûd. Mehmûd dibe gula dîwanxaneya Kerem Axa. Mehmûd dibe dengbêjê koçk û dîwanxaneya Kerem Axa. Kir min yarek bû. Ay ay çenda mehbib û çenda kîlanê. Pala ku dibêjî bêna karê. Di destpêka sala 1957 de Mehmûd ji Bakurê Kurdistanê berê xwe dide Iraqê, Diçe bajarê Mûsilê seredana birayê xwe Evdo dike. Ji wê derê jî berê xwe dide Bexdadê, diçe îzgeya Radyoya Bexdadê, li wê derê dengbêjên navdar ên weke Mihemed Arif Cizîrî, Îsa Berwarî, Eyşê Şan, Meryem Xan, Nesrîn Şêrwan, Seîd Axayê Cizîrî û gelekê din bi wan re nasîbûn çêdike û peywendiya wî gel wane xurt dibe. Dengbêj Mehmûd Hesen Kirorî li Radyoya Bexdadê beşê Kurdî de dengê xwe tomar dike û dibe stranbêjê Radyoya Bexdadê. Mehmûd Hesen, destpêka sala 1958 an stranek bi Melîkê Iraqê Melîk Feysel dibêje. Melîk Feysel dema pê dihese gelek ji stran û dengê wî hez dike, wî bi kujmê 150 dînarên melîkî xelat dike ji bo strana pê gotî. Her ji wê zêdetir peyamekî taybet ji dengbêj Mehmûd Hesen Kirorî re rê dike tê de dibêje, Bila Mehmûd Hesen bibe endamê fermî yê dengbêjên radyoya Bexdayê. Bila mûçeyê wî 150 dînarên melîkî be, ger bixwaze dikare bibe hemwelatiyê Iraqê jî. Di îlona sala 1961 an de li Bexdayê mihrîcanek weke pêşbirk navbeyna dengbêjên navdar ên Kurdan de tê sazkirin, Mehmûd dengbêjê herî çak û serkeftî li wê derê tête hilbijartin û sertîfîkayek ji aliyê wê lijneyê ve jî didinê. Mehmûd Hesen Kirorî dema sertîfîkaya herî baş û serkeftî ya dengbêjiyê distîne, di pîşeyê xwe de dibe çirûskeke geş, roj bi roj ronahiya xwe li welatê Iraqê vedide. Li pey re jî dijminên wî zêde dibe. Mehmûd Hesen Kirorî pênc salan li Radyoya Bexdadê de stranbêjiyê dike û li gel gelek stranbêjên navdar ên wê demê stran diqolî dibêje, lê carek din piştî pênc salan vedigere warê bav û kalên xwe. Dawiya sala 1961 an Mehmûd vedigere Mosilê mala birayê xwe Evdo û ji wir jî berê xwe dide Geverê. Birayê wî dike û nake, lê nikare pêşiya wî bibe asteng. Mehmûd dibêje, Min bêriya çiya û banî zozanên xwe kiriye. Ez nikarim li vira bijîm, li vî welatî sebra min nayê. Her wê salê, wate sala 1961 an li Geverê çavên wî têşin, rewşa tenduristiya wî têk diçe heya ku her du çavên xwe ji dest dide. Lê mixabin Mehmûd dema strana Evdalê Zeynikê digot, nedizanî wê rojekî bi xwe jî bibe Evdalê Zeynê. Deyarî hewzalî Zeynê Dibe wile felekê malik nerayê derçima li min hake. Deve serê xwe li rake. Ceng û qara di xolbaxe xwe li bake. Extiyariya Malik Şewitî li min kar kir. Xortaniye mala xwe je min bar kir. Qîzan û bûka berê xweş min wegera dilê xweş min sa kir. Evdalê Zeynê şairê rû dinyayê ji her du çavan mehrûm û gifirtar kir yar yar yar. Lê mixabin dengbêj Mehmûd Hesen Kirorî di sala 1965 an de diçe ber dilovaniya Xwedê. Lê li vê derê tişta herî dilxweşker ew e, di sala 2013 de ji aliyê folklornasê Berniyaz Seyda Goyan 20 stran û jiyannameya wî di albûmekî de li Enstîtuya Keleporê Kurdî li Başûrê Kurdistanê daye çapkirin. Xwedê bi rehma xwe şad bike bi xatirê we.